Ji xwe wekû heval tev nas dikin di dîrokê de, di dîroka me de, dîroka hezarê sala de em wekî milet, wekî civak em tev bi hev re sekinîne. Me ti carî xwe başqeyî vê kombûna ku çêbûyî ya jî ev dewlet û hêzê ku derketin me xwe hemberî wan nedît. Me xwe hemberî Sûriya nedîtî ti carî. Me tim û tim xwe perçakî ji vî welatî dîtî û ji 1920 a heta roja îro ev kar, ev xebatê ku tê kirin ser esasê miletê mantiqê tev bi hev re. Û îro biratiya gela dest pê kiriye. Ev biratiya gela a ku em behs dikin, ev biratî berê jî hebû. 1920 û vir di gava gohan dîroka Sûrî dişopînin, em nerin ev miletê mantiqê tev bi hev re meşiyayî. Bi kurdê xwe, bi kesê sahil, bi durziyê xwe, bi her netew û her olê xwe em tev bi hev re sekinîne û bi hev re meşiyane. Îro di mantiqê de hinekî tişt çêdibin, ev tiştê ku tê kirin, ev karê ku tê kirin, karekî ji dervî rêzê ye, ji dervî çanda miletê mantiqê tevî ye. Çanda miletê mantiqê çandeke bi hev re jiyan dikin, bi hev re alîkar in, bi hev re dibin quwet, bi hev re dibin hêz. Di demê dawî de em tev nas dikin, di aliyê beravê de gelek bûyer derketin, gelek pirsgirêk derketin. Ev pirsgirêkê ku derketin êrîşî mantiqê kirin, kuştin li wê dekê çêbûn, şerjêkirin li wê dekê çêbûn, mecazir li wê dekê çêbûn. Ev tiştana ne ji çanda mantiqê ye, ne ji çanda miletê mantiqê ye. Ev ya dijî mirovahiyê ye.